Li jêr germa havînê û serma zivistanê, xelkên Efrînê jiyana xwe di bin van konan de derbas dikin. Ev der kampa serdemê ye, yek ji kampên herêma Şehbayê ye. Xelkên kampê gazinan ji kêmasiya alîkariyan dikin. Namaze kodemsala havînê li ber deryan e û rêjeya nexweşiyan nav zarokan de dêzêde bibe. Li alîkî din xelk dibêjin ku ew jiyana xwe di bin konan de dê berdewam bikin. Ta govegerin Efrînê ku ew armanca wanî sereke ye. Konê heqq hequq l-însân yanî bin li zarokan e dinê havînê germ e. Komna zemê me konî ne, komna zemê li ser qompê ala sos pero dibin û der dikin. Konî li milet senok in. Ma bûna ma ê yeke em me'nî em biftilin Efrîn. Yani em li vodarê em berxwedoniyê dibin çodiro do mezûr û zehmetî li vodarê kişondî bes me'nî em vegerin welatî xwe, warê xwe. Em va zarokina biftilîn. Yani zarokî tevî çûçik heya îyi yek salî den dikê heya heştî salî nûd salî dibî em dixwazin biftilin Efrîn. Rewşa Şehbayê ya dorpêçkirî ji aliyê rejîma Sûriyê, Rûsya û Tirkiyê ve hişt go kampên Şehbayê ji alîkariyan bêpar bimînin. Ne tenê wilo, lê tu destpêşxerî bo alîkariyan Kurdên Efrînê jî tune ne. Rêveberiya kampê diyar dike kokarînên wan sînor darin. Û rêyên li hewarçûnê carcaran jî tên girtin. Û pêwîstî bi alîkariyeke navdewletî heye. Aliyê tendirustî em derbasî havînekê ji bin havînê vir jî yani wê gelê pê bêşê. Em hevîne ku ev saziyên ego meblev kirin mawniyê ser ziman xwedî li vê gelî derkevin. Çawa gul kampên nav cîhanê de dinirin meyze dikin, dibin arîkar, dibê gul gelê Efrînê jî bi arîkar bin. Ji bûna ev gel di rewşkê qirêtîk ro derbas nebe, ev gel jiyanê xwe bi rengekî baş bidomîne, di pir pirsgirêkên mezin jiyan neke û derbas nebe. Li herêma Şehbayê çar kamp hene. Kampa Serdemê, Berxwedan, Veger, her wiha kampa Efrînê. Nêzî 2000 malbatên Efrînî li van kampan belav dibin. Li alîkî din li gundên derdorî Efrînê û bajarok û gundên Şehbayê jî nêzî 23000 malbatî bicî dibin. Ew jî ji bilî malbatên goberê Xwedan herêmên Raqqa, Kobanê û Cizîrê. Akram Salih Kurdistan 24 Şkampa Serdemê Herêma Şehbayê.